Hinekî behsa jiyana xwe, behsa civatê berê, roja me ya îro. Em her newa demê wey berê. Ta civatê we digerihan çawa bûn, çi me re behs kiriye? Em li gund bûn yadê. Erê. Civata me hebû, pezê me hebû, dewarê me hebû. Me her tişt çê dikir. Me dew dikeyan, me tepik çê dikirin û me da feqîra û niha elhemdullah keça min Xwedê ji wexta ez gihame vî camêrê û 35 salê min e rokî eleqê xwe ji min anî û me eleqê xwe jê û me feqîr dîtî di heta dibê bes û elhemdullah şikir ji Xwedê re. Xwedê du zarok dane min keçikek û kurikek. Xwedê emrê ya dirêj bike. Sax bê. Rehmet dê bavê te heval. Ehla û sehla. Û heta weke îro bi Xwedê min keçika camê re aniya. Ez jê memnûn im. Ehla û sehla. Û mamê çikin keça. Ya dê civatê oxtê digerihan çawa bû? Civatê me keça min girkî xweş bû. Gusîlkî dileyîstin, qeremaça dileyîstin û kêfxweşî hebû. Û cîrantî hebû, gelekî cîrantî xweş bû. Tu birçî ba çî malê we xwarin dixwar adî bû. Û çi çêkiribane me lev diwezeand. Erê wella. Ez bêjim tu ne ji vê taxê. Na Carodiyê me. Carodiyê, erê. Ev 50 sal e mala me hatiye vê dê keça. Erê wella. Heywaneke me dimir, me li hev dû diwezeand, me li ber hev nedimeyzand. Erê bi Xwedê.